Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Li destpêkê min divêt selavê germê serok û pêşmerge û parêzerê Kurdistanê cenabê serok Barzanî û hemiya re bigeynim. Cenabê we Newroza we hemiya pîroz dike û gelekê keyfxweş e bi encamdana vê girvebûna mezin li Kölna Almanya. Û yê keyfxweş e bi hevgirtin û birayetî û xoşewîstiya di navbera Kurdistaniyan li her çar parçeyên Kurdistanê. 85. Xuşk û birayên hêja, hevalên xoştevî, amadebûyê qedirgiran. Selaveka germa biharê li we dikim ku îro li dûriya nîştîman kom bûyne ve bo hindê ku yada cejna neteweyî û nîştimanî cejna Newrozê bikîn. Newroz bi tenê cejn niye, belkî wataya berxwedanê û xweragirî û manevê ye û wataya serhildanê û zîndûbûnevê ye. Wataya hêviyê û geşbînî ye. Hemî serkeftin û xweşî û nexweşiyê gelê me li Newrozê dest pê dike û li biharê de. Vê çendêş peywendiyeka mukum di navbera Kurd û siruşt û çarenivîs û Newrozê de dirist kiriye û ev peywendiyeş dê heta heta mînî. Di wextekê de ku em li dûriya welat agirê Newrozê heldikîn, bi tenê cejna Newrozê pîroz nakîn. Belku peywendiyên di navbera xwe û netewe û kultur û mêjû û nîştîmana xwe dubare dikeyne ve. Peywendiyê xwe dubare digel wê xebata li bin nehatî ku xelkê Kurdistanê bo azadiyê û serbixweyê diket û dikeyne ve. Xuşk û birayê ezîz, em Kurdên diaspora hevpişkên êş û azar û xweşiyê û nexweşiyê hevnîştîmanê dixwîne li her çar parçeyê Kurdistanê. Newroza me ya îsal tenê cejn niye, belkî derfeteke bo hawsûzî û piştîvaniya xuşk û birayên me li Rojavayê Kurdistanê. Newroza îsal Her bijî, her bijî. Newroza îsal li jêr dirusmê mil bi mil, dil bi dil, hevgirtin bo piştgîriya Rojava peyameka rûn e bo her Kurdekê dilsoz ku umêda wê bihêztir bê. Doza me Kurda doza heq e. Divêt bi yekgirtin û birayetiyê palpiştî yek û du bîn û doz û xebata xwe biparêzîn û berev pêş ve bibeyn. Îro lêre banga hevgirtinê bo Rojavayê dikin û daxwazê dikin denga xwe digehînîne welatên zilhêz bo hindê ku mafên Kurdistaniya di destûra nû ya Sûriya bête çespandin. Em dawayê li cîhanê dikin ku Kurdistan û Kurdistanî li dubarebûna cînosaydê û komelkujiya biparêzin û mafê me ye wek miletekê resenê Rojhilata Navîn li ser xaka xwe biryar û çarenivîsa xwe bideyn. Her wiha em bi giringviye çavdêriya baradûxê welatê xwe di nav gorankariyên nû yên Rojhilata Navîn dikin û piştgîrî û dawaya çareseriya aştiyane bo doza miletê xwe li çar parçeyên Kurdistanê dikin û daxwazîn mafên bingehên bingehîn yên miletê me li destûr û rêsa yasayî ya li her çar welata bihête çespandin. Mêjûya 100 salê rabirdî ev ya selmandî ku zulm û zorî û enfal û kîmyabaran û siyaseta te'rîb û tefrîs û tektrîk û nikolîkirdin neşiya miletê me li nav bibet û eger hezar salê dîş berdewam bî neşin miletê me li nav bibin. Program saat niha tamam. Bûye çareserî tenê aştî ye qebûlkirdine û dannane bi mafên rewayên gelê me. Newroz cejna nûbûnevê û nûjenbûnevê ye. Cejna serkeftina ronahiyê bi ser tarîkî ye. Serkeftina jiyanê bi ser mergî de ye. Serkeftina azadiyê bi ser kuêlê de ye. Silav bo hemî Kurdistaniyan li her çar parçên Kurdistanê. Silav bo giyanê pakê şehîda. Silav bo dayikên şehîda. Silav bo pêşmergên qehreman. Silav bo berxwedana gelê me. Silav li Mihabat û Seqiz û Bane û Wirmê. Silav li Amed û Wanê û Urfayê. Silav li Qamişlo û li Dêrikê û li Efrînê. Silav li Hewlêr û li Helebça Şehîd û Silêmaniyê û Duhok û Zaxoka Delal. Silav li her xebatkerekî Kurd li her cihekî dinyayê bî. Spas bo hazirbûna hingo. Ev kûbûnewa cemawerî dilê her Kurdistaniyekî dilsoz li Kurdistanê û sertaserê cîhanê xweş diket. Bi hêviya azadiya yekcarî bo Kurdistanê. Dîsa em hemî mil bi mil, dil bi dil hevgirtin bo Kurdin her çar parçên Kurdistanê. Yeketî, Yeketî û êkbûna me hêza me ye. Dubare Newroza we hemiya pîroz bê. Bijî Kurd, bijî Kurdistan.